Tu kurdîniya te, netewa te tiştekê cida bîtin ka kî desthilatê digêrîtin kî desthilatê nagêrîtin. Vê te tiştek hebît tu şerî sera bikey. Em şerî sera çi dikeyn bike? Sera axê. Spêdê heta êvarê sekene min ez mezinê malê me sekene min ez ê li ber helqê tirkî û. Yanî ew hemî yê ji nav çûn ew şaristaniye û yê tiştekê li pişt xwe hêlayî. Ne babetê neteweyî ne ew e ew ê nûkeka nûke halê min û te yê madî vê gavê li Kurdistanê xweş e ratibê me têt an ne an kereba me çît an ne. Ez êşanê digehem, ez hest pê dikem ku ya tiştekê nexweş bû. Bes divêtin tu hindek rêkê creative bîniye derve de kurdîniya xwe pê bi dar birî. Em siyasî ne, em hizbî ne. Vê gavê pisyara biçîka bike, zarokê me bike, zanyariyê ser kesatiyê siyasî heye. Ew hej desalatê neketin, hej kurdîniyê jî naketin. Çimkî di serê wî de her du êk in. Çêke bo cîhanê, ev e te nasnameyek bi xwe çêkî. Guneha kurdîniyê çi ye ku rêveberek li erdekî yê xirab e? Ez dê her bêjim, me hunermend nîn, me nivîser nîn in. Bîtin tenda erda re ez gelek peyvêt îngilîzî bi kar tînim û berdewam peyvêt erebî jî ez bi kar tînim. Çimkî bi şêweyekî ez wasa hizir dikim, ez gelekî digel teknolojiyê ew kesê dewrûberê min hemî zimanê dî dizanin. Ji ber hindê bes ser zimanê kurdî ye û li ser mesela ku ez kurd im, ez gelekî rij dim ser hindê. Yanî ez hinda cara tund bim li ciha yanî ez bêjimê ez zimanê de naaxivim. Herî dî bîne bila bihêt bi zimanê min bavîtin. Rica sekê ji min ve em kurd em ne neteweyî ne. Em yê dabeşkîne ser ji aliyekî ve ser babetê çendîn eşîran ve mixabînî ev dil dilgiranî ve ez vê dibêjim. Layendî jî ve em yê dabeşkîne ser hizba hizbatiyê. Çawa derdikevît. Lewma bû me babetê neteweyî ve girêdayî em pîte pê nadeyn. Kultur bît, jîngeh bît, ziman bît. Em bes rijdîn ser babetê xwe yê siyasî. Em lê venabîn ha. Em amadeyî ne qurbaniyê mezin deyn bo babetê siyasî. Em şîna çiyayên Kurdistanê çînîn, keskeyn, Kurdistanê şînkeyn, em yê armêt hizba çiya dideyn. Em yê navê Kurdistanê li ser çiyayê dideyn. Kurdistan bi xwe jî peyveka hem siyasî ye hem jî ya cografiyê ya dîrokî ye. Bes em ê niyeta siyasî li çiyayê xwe dideyn. Min divê dema kesek bête Kurdistanê, çi Kurdistan herêm bît wekî nûke, çi parçek bît ji Iraqê an jî dewlet bît an jî her çi formê diyê siyasî. Min divêt ew kes heku têt seredana Kurdistanê diket, hest pê biket ku li yê li Kurdistanê. Ku vêrê ya cida ye ji Besra. Ne çimku Besra gerimtir e an Besra benderekî heyî avî. Bes wek kulturê jiyanê yê wan kesa. Ew erebek, tirkek jî li vêrê bijît, wisa dijît. Çimku ya bi vê axê ve girêdaye. Me ew nîne. Vê gavê eger xwe bîram têt te hewl dabû pişikdarî TEDx'ê bibî. Mixabin rêk neket bes babetê te min gelek hejî kiribû. Tu çi yek me behsên dê bikey nasnameyekî bideye bajêre xwe. A ev ye bû min kurdînî. Ev ye netewatî. Ew mesela TEDx'ê min ez hemî gava tizirahandê de bûm wextê ez çime bajêrekê dî. Wan wextê ez ser internetê saetiya me bajêrekê dî. Herêkê ji wana bi şêweyekî bê bêşte te ez kî me wextê tu heramêt Misrê dibînî tu zanî verê Misrê ye. Wextê tu Colosseum û Roma dibînî tu zanî Îtalya ye. Herêkî cihekî wextê tu Bircê Birc Eiffel dibînî yê Fransî tu zanî verê Parîs e. Bes nav Kurd Kurda de xwe Iraqê jî yanî wextê tu gelek tiştê ew dî dibînî tu zanî verê Iraqê ye. Herêk ji wana monumentê xwe yê heyîn. Şêweyekî raderbirînê ji xwe dikin. Û ev e heke vana teknolojiya nebû hingî geleka teknolojiyeka mezin nebû ev tişte çêkirin yanî nûke bi sonahîtir e tu bi şê nasnama xwe bidaniye ser cihê xwe. Hizira me ew bû ku ez hindek parka çêkem hemî nexşêt kurdî bin. De wextê tu ji dîr ve dibînî wextê êkser êk tête vêrê kesekî tu bîniye vêrê êkser bizanîtin vêrê kî ve ye. Ne kurd bîtin, kurd bîtin, kî bîtin bizanîtin vêrê kî ve ye. Û di nefsî wextî de ew parke yanî hindek function jî yê heyîn yanî naxê te vediketin, tiştên psîkolojiya te baştir lê biketin, tiştên te latir fêr bikete tişta dîmen jî yê ciwan e. Min diviya me hindek arm, hindek remz hebin, hindek sembol hebin ku em kurdîniyê pê bîvîn. Hinduke hindek ji wan yê dimirîn yanî bo nimûne ew mehfîrêt kurdî faris dibêjin yê me ne. Yani tamamî piçekî li ber min berze wê ha çunkî ez sehet keme wana wana dîrokek li ser wan nexşa hey. Kurda jî nefsî dîrokê heye. Gelek gelek nûke tiştekî mînîtin ku ez bizanim ev sembolekî Kurdî ye ew tato newê li ser Erzînkê jinan û pîrejinan deq deqêt Kurdî. Ev tişte bi tenê li defin mayîn yê Kurdî yê dî xirekê rakirê. Salahedîn Kurd bû, Tirkiye helqeyeke çêkirî Salahedîn tê de Tirk e. Heke te divêtin remzekî tiştekî bihêlî, divêtin tu berdewam kar karpêkirinê bi wî remzî bike, bi wî sembolî bike. Yanî mesela Persian Gulf, Şat el Ereb. Evana digotiye me ew Îraniya digotiye me, Farisa digotiye me. Faris rabûn çûn gemek çêkir dimahîkê de dimahîka wê yariyê de ew parçe tête dagîrkirin şilayê Farisa ve û ew Faris fayde dibin ser wê parçê. Wextê ew takî zarok yê wê gemê biketin û her berdewam xilas ketin û li dimahîkê ew parça Şat el Ereb bigihîte wan Persian Gulf dê mezin bîtin hesir ket ev ê wan e. Rêkê hunerî de Kurd xwe negehandiye wê rê ku zimanê xwe bisapînî de li cihekî. Rêkê teknolojiyê de negehiştiye wê rê. Xwe rêkê cihekî re negehiştiye û ez nizanim ev e boçî li kîrê rast e çunkî dahênan Kurd hizra min Kurd pir dahênertirîn kes e. Çunkî hindî travma û tiştê heyîn. Şilayê cografiya ve te cografiyeka zengîn heye boçî. Şilayê dîrokê ve te dîrokeka zengîn heye. Te cil û bergê zengînê te heye, te keltûrekê pir yê heye. Ez nizanim em li kî ve rast yayne. Ez vê meselê tê nagehim. Em nimûneka dî her her bû vê çendê. Piling. Çîrokê Kurdî de behsê pilingî tê kirin. Yanî ne geleş mêje. Bavê min behsê mezinê gundî dikir, gotî pilingê dîtî. Ango em behsê du sê cîla dikîn. Eger tu vê gavê search key, tu li înternetê lê bigerî, bêjinê pilingê farisî an jî pilingê anatolî. Kî vecît ew piling li parçên kurdî yên Tirkiye û yên Îranê. Bes wana bi xwe kire fermî, dokument kir. Lewma ez dibêjim pêdiviya desthilat xwe li van tişta bikete xwe dan. Desthilat ne bes ew e siyasetek siyasetê birêvebet. Vê hinde saziya çêket ku ewa ku tu şerî sera dikey ji nav neçît. Eger tu seke nûke me û Kurdistanê me çi berhem heye? Ji bilî kilaşê. Kilaş çi dibe? Kilaş ew pêlava kurdî ye. Ha dijîne kilaş? Kilaş e. Me ji bilî wê çi heye? Ew jî çep û rastê tu her du wekî yek in. Ev e berhemeke bo nimûne tişê virike cîhanê. Çunku bes Kurda ew pêlava heye. Vê gavê me ya dest havêtiyê em ê şebirmanê çêdikeyn. Em ê sêvê çêdikeyn, em ê mirebayê çêdikeyn. Bes bo mireba û şebirman ev e çên erdê dî jî cîhanê çêkeyn. Ne tiştekî xas e, unîk e. Weye, vê te berhemek hebît tu xwe bideye niyasîn. Vê te tiştek hebît tu şerî sera bikey. Em şerî sera çi dikeyn nûke? Sera axê. Sera axê. Ê bes te tu çavê xwe deye wê axê? Na. Nexêr. Tu tu ê her sal vê axê tsojî, van çiya tsojî, dara nahêlî. Tu ê her sal pîs dikey. Ne bes her sal, tu ê her rû pîs dikey. Eger tu bêjî êkî tu boçî pîs dikey jî dê ve dê bêjî boçî hikmet maaşê min nadet. Yanî sekî em ê giheştîne danûstandineka ya ji layekî ve hind kenî ji layek ya yanî ya tradîjî ji layekî ve hinda bi xem. Yanî ya welê hatî ku ev e bîte egerê te tu çavê xwe nedeye xwe. Ê çimkî kurdînî û siyaset yê di pêk ve hatîne girêdan. Ez wisa dibînim, ez vî tiştî dibînim. Bîtin eva reya min bîtin, bîtin ya xelet bîtin bes hema li destpêkê wextê me behsê vî babetî kirî ku dê ser kurdînî axivîn. Min divêt min nevêtin kurdînî û siyasetê di pêk ve hatîne girêdan. Û ez hez kem rêkek hebîtin ku em şên pê bigihîne helekê ku tu kurdînî û siyasetê pêk ve negirêdey. Tu kurdîniya te, netewa te tiştekê cida bîtin ka kî desthilatê digêrîtin kî desthilatê nagêrîtin. Wê, manê siyasetê, binemayê siyasetê çi ne? Berjewendiyê wê neteweyê ne, ewa ku tu kiriye nûnerê xwe, wane? Ê bes vê wê neteweyê hinde binema hebin, ev e jî ji kultûrî çêdibin. Te behsê dîrokê kir. Ew me hinde vê gavê hinde şînwarê dîrokî yê Kurdistanê hatîne dîtin li Bakurê Kurdistanê. Te behsê rexê Xenisê ne Bakurê Kurdistanê? Bakurê Kurdistanê ser wextê Nemrûdî û heta ku şînwarê Gemiya Nûhî mana Çiyayê Cûdî ew ya Bakurê Kurdistanê. Bes pa ev e çi ye? Hemî yê berî çerxê vê Kurdî niya nî. Vî çerxî de me çi tişt me çi tişt bi xwe ne çêkire ve. Yanî ew hemî yê ji nav çûn ew şaristaniyet û yê tiştekê li pişt xwe hêlay. Eger Kurdistana me xwedê neket vêrê karesateke sirûştî bi serê me hat. Rast bû. Û hindek hatin kolî vêrê, vêrê kola û dê çi bînin? Heke hinde kavilê tixaniya bînin, dê sehkenê êk modelê Swêdî ye, êk yê Tirkî ye, êk yê vîlayet Emerîkî ye, êk yanî me çi tiştê xwe nîne ku vêrê bêjin û em pê binyasîn ev yê vê axê ye. Vê tu hizra wê jî bikey. Ji min ve giştî mirov bo hindê dijît da ku Tu ewan baweriyê di xwe, ewan tiştê bi kesatiya te ve girêdayî bo yê piştî xwe pêlî. Yanî eger tu kesek bî yê ku hej berjewendiya xwe jî bikey, berjewendiya te daye neviyê te li gorey an jî li ser heman rêbazê biçît an jî heman saloxet li dev hebin. Bo neteweyê jî wisa. Ne babetê neteweyî ne ew e ew ê nûkeka nûke halê min û te Yê madî vê gavê li Kurdistanê xweş e ratibê me têt an ne, an kereba me çît an ne. Babetê neteweyî gelekî berfirehtir e. Dîrokê çê diket û bo paşerojê jî dîrokekê têl te li pişt xwe. Me xwe li vê nekire xwe dan. Û tu rast bêjî em neteweyekê em gelekê siyasî ne. Em hemce bûçina em ne neteweyî ne. Em siyasî ne, em hizbî ne. Vê gavê pisyara biçîka bike, zarokê me bike. Zanyariyê ser kesatiyê siyasî heyîn. Bes bêje yekî Ferhad û Şirîn kî ne? Kes nizanît. Û eve eve tiştekî dî jî tîn te bîra min. Dema hunermendên me dibêjin manê me bes derdeseriya dîtî lewma filmê me hemî ser derdeseriyê ne. Ê temam derdeserî te dîtî. Bes paş layê dî jî ve te ev dastanê mezinê ten ew ew bes te heyn memûzî min Şerhad Ferhad û Şirîn bin Xec û Ziyabend Siyabend bin. Te ê çêkin her bû Kurda ê Kurda ew ê dîtîn ew serî hatîn. Çêke bû cîhanê ev te nasnameyek bi xwe çêkir. Ya dî madem tu dibêjî derdeseriye û lewa filmêt min berhemêt min ê hunerî hemî eve ne êdî Anku te daxwaziyeka hey, berovajî wê te daxwaziyeka hey nemînît wasa. Boçî em berê me bes li rabûriye? Boçî em wek Kurd berê xwe, arasteyê xwe nazivirîne paşerojê? Boçî em hizra xwe nakin ka ez dê sibahî çi kem şîna ez li dîwanekê birînin bêjin wela pêr me ho kir bû henê. Kurd wextê mîdya de hosa bûn. Ser wextê Şêx Evdilselamî ho kiribû henê. Dirist e, ev e bo pertûkxana, bila bimînît bo perwerdê vêt bo me bête gotin de em xwe binyasîn. Bes hêza me karîgeriyê li raborî naket. Tu neşê wê biguherî. Hêza xwe vêt em berev pêş ve bibeyn. Berev pêş ve jî vêt em hinde berhemêt nî çêkeyn. Dîrokeka nî çêkeyn da ku rewşa nifşê nî jî yê baştir bît vêt em xwe cîhanê ve girêdeyn. Ew jî me gotî vêt cîhan mifayş berhemêt me bînît. Taban ma heke ew zarokêt mala min de mezin dibin, ew xîşk û birayêt min spêdê heta wê varê sehkene min ez mezinê mala me sehkene min ez ê li ber helqê tirkî û stranê tirkî vana hemî ew jî dê mezin bin dê wê çavfî bikin. Yanî her cîlek çavliyê berî xwe diketin van tişta hemiyo. Bo nimûne em çên hindek nama bikeyne hindek cihê dî ra reke ka creative la bo nimûne filmeke hey navê Mother e. Film zalamek û jinkeke niyet xaniyekî ve zarokekê dibîtin û xelk hemî têne mala wan ve û du kurê wî şer dikevin. Wextê tu dibînî filmê modern e, yê xaniyekê modern ve Bes wextê tu la tê bigehî çîroka Adem û Hewayê ye li beheştê wextê hatîne çêkirin tu dişê rêkêt creative derbibirî ka mîdî ça bûn ka kurdê takê kurd yê ça ye ka filan tişt yê ça ye min biraderekê hey navê Harûn e concept artist e ewî ew dî bû nimûne ez Mansur ku Şahmeran û ev tişte hemî yê Kurdî yê risim kirî. Pertûkeka çêkirî yê risim kirî ne ev hemî tê de. Ez dibînim ev e Kurdî nî. Ew Kurdî nîye. Ez van tişta dibînim Kurdî nîye. Wextê tu filmekê mezin çêdikeyî te nameyeka Kurdî nî ya di bin re heye. Ne hema min dinyayeka filma ya dîtî bes behsê nexweşiyê Tirka ew bi serê Kurda îne. Genocide ew bi serê Kurda hatîn. Helebçe ew bi serê Kurda hatîn. Ez vana lexo nakem. Ez êşanê digehem, ez hest pê dikem ku ya tiştekê nexweş bû. Bes divêtin tu hindek rêkê creative bîniye derve de kurdîniya xwe pê bidar birî. Hinde te şêweyekî diyê dahênanê hebîtin ji bilî hindê ku her bo nimûne nefsî çîrokê bû me bigerî. Û di nefsî wextî de wextê bo nimûne êgî jîngehê pîs diketin tu dibêjî hûneke henê bişte demanê hikmet hosa ê çinkî di serê wî de kurdînî û desthelatiyê dibûyne êk. Yani heke kesekî di serê wî de ev her du tişte êk bin ew hej desthelatê neketin hej kurdîniyê jî naketin. Çinkî di serê wî de her du êk in. Bes wesanî ne tu tişê hej desthelatê nekey yan hejê bikey û neteweya te her li wêrê bîtin. Yani her hestê te yê kurdîniyê li wêrê bîtin. Guneha kurdîniyê çi ye ku rêveberek li erdekî yê xirab e? Wê. Ne guneha neteweyî ye. Ev e vî ya kiriye henê. Bi caxte tu van her duka pêk vegirî dey te divê te nevêtin tu heş her duka nakey. Wê. Vêca çend lewma em her û her dibêjin ku rewşenbîra, hunermenda çend barekî giran yê hey bes çend derfetê tên ew vê çendê biguhirin. Çunku ew kulturî dirist ke. Zanî bibûre tê baxiftinî wana piçek tirs jî ka hey ev kesê dibû nimûne tiştekî dikevî di destî de yan postek hebîtin. Pidir ya hunermend a. Eh. Çunkî civakê Kurdî de hema tu bûye hunermend hemî gava grûpê te hest bi tiştê nî nakin. Yani grûpê wî yê sirkila wî ya dewrûberê tu hemî gava her hevalê tu ne. Çi te dairekê di her hevalê xwe bet. Çi te parçeka hunerî tiştekî çêket, filmekî çêket, helqeyekî çêketin. Fikir tiştê nî naketin. Hizir diket bes evê teyn çunkî nav tirseka li wêrê hey ku heker êkedî hat tişte zîrektir bû dê bîte tehdîd bû ser serkeftinê te. Manê lewma ez dibêjim me hunermend nînin. Ez dê her bêjim me hunermend nînin, me nivîser nînin. Me wergêrê teyn û me stranbêjê teyn, me muzîkjenê teyn, bes me hunermend nînin. Me xudan şiyan gelekê teyn, me behremend gelekê teyn. Yê ku ez xweşiyê jê dibem û şanaziyê pê dibem. Bes dema dibêm ne hunermend in, ev e ne ez jê kêm dikim, ez dibêm ne afirêner in. Çi tiştê nîna çêkin. Bes ew ya pêdivî ye bo bo neteweyê bo bo pêkînana neteweyê da ku em bibîne netewe ev a pê pêdivî ye vêt ew balans vêt hevsengiyek navbeyna siyasetê û kulturî de çêbibît. Te nimûnek îna çenda sanehiyên nûke vêga vê televîzyonê me yê kurdî di sê kenala de heman bername derdikevît niza li Mongolya ye an jî li Kazaxistanê ye pîrejin û pîremêrek yê li xanîkekî li gundekî û zadî çêdikin. Axiftin di vî bernameyê de nîne. Bes dengê sirûştî têt û heko tivrê qet diket û bijîngê agirî hediket ev e ne. Bes em ê guhê xwe deyn berê xwe deyne vî bernameyê û em ê sehtkeyînê dibêjin û wila çend zîrek in xelkê Kazaxistanê anî her her Tu zanî nûke Kurdayê tên gopala çêdikin, wan cilkê Kurdî, wan vestê Kurdî, van tişta çêdikin. Ev hemî tişteyê heyne, nizanim bo ji kes lê nabîte xwedan çi erda. Çunku em her wî şêwazê siyasî hizir dikin jî. Eger tu heke televîzyonê me, heke filmê me, zanî şêwazê çêkirina vîdeo jî em ê her yê xeberî çêdikin. Film yê teyn ne ku nînin me çend gencê teyn heş sînemayê dikin. Salane bû me li filme festîvalê diyar dibît. Bes û hizirê teyn tu keviye danûstandinê li gel wan ew jî dibêjin behsê vê kêmasiyê dikin, vê kêmasiyê dikin, vê kêmasiyê dikin. Ê tu bo çî narabî çêkey? Pare ne bihane ye. Tiştekê bila ber berhemînanek anku productioneka lawaz bît bes bila hizireka can bît. Hizir bo çî filmê xeyalî me nînin? Bo çî me çîrokê xeyalî nînin? Ez bo hindê vedigerîm çunku berê me yê raborî em hizir paşerojê nakeyn. Eger tu hizir paşerojê bikey vê te xeyal hebe vê tu xewn Ez hizir dikem ta ki yê maye levelê hindê de ka dê ça parekî bi xwe dabîn ketin. Çunkî Xudanê dramayeka kurdî min carekê li erdekî dît. Derhênerê wê bû. Ez ne navî dibêjim ne cihî dibêjim çunkî dêzîka çi te ser. Min jî gotê reya te çi ye ser wî berhemê te pêkînay. Yani ne min havê te berhemê wî. Min viya bi xwe bêjîtin ka reya wî çi ye. Hema her şewlî xwedê bira pare holê hatine hew her ve îna wê ve ber min jî gotê tu dizanî filmê gelekê tu mezin şiyabanê derketin. Nagasa yanî Nagasaki, Hiroşîma ew her du bombe veketîn min gotê hizra wan ew nebû ka dê çend pare bi dest kevin. Hizrayî bû fîlmek kamera fîlm li dest dest bikevîdim bes da tiştekî çêketin. Min got hînû te dinyayeka equipment te ya destê te de te te kamîra bivêtin tu yê dibêjî ya rêveberê xwe yê bo te dabîn diketin. Ekterê tu destê xwe dirêj keyê dihêtin digel te kar ketin. Cihê te vêtin dê şên te benê. Te ronahiya vêtin dê bo te înin. Te çi equipment çi amîr yê divêtin yê li ber destê te û tu yê berhemê te eve ye. Min got ma tu nabînî li vê re yanî xeletî ji te ye ne ji wan e. Di çi li pareke yanî çi mesele ye? Boçî tu berhem nayînî vêca her layanekî ve bire bihaneyeka dî. Wextê min seh kiriye min gel gelek kesê tu saxaft. Ez seh dikemê hemî gava levelê hindê kadê çi bi dest wana kevîtin. Divêtin li radeyekî li pointekê tu sehke tiştekî ku golekê tê de bibînî ji te mastir bîte ew gola. Yani ew gola nebû te bîtin. Tu bizanî tu yê bû miletekî kar dikey, tu yê bû miletekî tişta berhem tînî. Berhemhênana te ne bila bû hindî bîtin ka dê çend para bi dest te kevîtin. Berhemhênana te bila bû hindî bît te ev tişte çêkir. Ev tişte hate hebûnê çinkî tu yê hey. Tu çenda xweş bîtin min ew dît bû ez çibûma def min gotê rastî min got bayê rastî ev e zincîreka derece yek bû te çêkirî. Heta nika ez ew zincîra dark drama dark ez hizir dikim heke carekê min ew derhênere dît. Çinkî ez xelkî del bînim vî biwarî de. Ew carekê min derhênere dît yanî were te çawa ve nivîsiye were te çawa ve hemî pêkvegirê de. Bila tiştekî wisa bît ez bi te daxbar bibim nebihêm gel te baxivim şinî behane û rexne li wêrê bin û şinî tu bûm kes çê divî wê henê. Îca tu tu vê bêjiye wî derhênerî bêje bazirganekî hemî dibêjin em neçarîn berê mel babetê layenê darayî vê çendê bît ka bû me dê sarifît an ne. Em dê li dîfindê çîn ya ku xelk xelkî divêt ya ku ewa sîkê divêt. Bibore tu xwefnî mişkîle çi ye jî tu gelek gayê xwe bide behana li dimayekê dê bêjî manê hikmet harîkariya me neket ê hikmet bû te çi biketin. Her kesekî li ser şar îtirabî makê be beramberî devê wî û bêjî bax ve axiftinek li erdekê bêjî dixwazî hikmetê bi me ha kiribe ha. Ka hikmetê ji bîne derve ji vê rê. Ka ji vê hikmetê ji vê hawkêşê bîne derve. Te çi kiriye? Ya te ji hikmetê ew e, ya te ji hikmetê divêt ew e rêkê li te negirît. Ya dîvê tu bi xwe bikey. Zî bi zî rêk nahête girtin jî. Rêk lê nahête girtin. Babet çi ye? Eger xwe babû Derhênerêt me, hunermendêt me, bazirganêt me hind zîrek in di babetê bazirganiyê de. Nê ev e êk ji binemayê serekî yê di bazirganiyê ew e gel gava tu bes li dîf wê çû ya ku xelk biçît ya ku xelk daxwaz jê dikey tu her wî dubarekê dubare bikey ev tu dê dimayê sîkê mirînî. Vê tu seh kê ye hêdî hêdî xelkî fêrî tiştekê nîjî bikey da ku çunku pêdiviyatiya wî dê piştî piştî demekî dê timam bît. Vê tu pêdiviyatiyeka nîl defûyî dirist key an ku vê tu ser astê hesta careka dî em behsê hesta bikeyn vê tu hestekî li defûyî peyda key ku ew pêdivî filan tiştê nîye da ku tu pîşesaziyeka nî bi xwe çêkey tu bi xwe çarçovekî çêkey berhemekê nî afirînî. Eger ne ne bazirganê me gele ser dikevît ne jî Stranbêjê me dibîte hunermend ne jî derhênerê me dibîte hunermend çinku naafirînît. Bila mebesta wî bazirganî bît, bila mebesta wî bi ew bît ku halê xwe xweş ket. Bes halê xwe dê çawa xweş key eger tu bes kopiyê bikey, bes dubarê bikey. Eveya sinûrdarkirî ye xelk jî heta radekî dê vê qebîl ket. Ne ku çinku tê digehît belkî, bes çinku xilas têr bû. Carekê li 2011 min gel min Gul Sabrî Silêvaneyî bû romanivîsê Kurd. Got ewî bahsê hindê dikir gotî heku tak mekîna wî ya mêşkê wî neşitin dahênanê biketin kopiyê diketin. Xwe nûkeye welê hatî ez pê axifnê bînim jî ez di sehkemê xwe yê kirête yê bêserûberet kopîkirinê jî da. Wê çunku hind wext nedaya xwe xwe tu wî gihand bît ew ê ku çêkirî. Sekê da ku tu pişê kopiyeke baş çêkey jî vê tu sehkeyê ka ew ê orjînal çêkirî çi jiyan de boriye çi armanc hebûye çêkirina berhemê resen da tu pişê Têbigehî do do kopiyeke baş çêkey. Eger ne tu dê bes berhemê wî kopî key bê ku ya li pişt wê çendê bibînî. Lewma lewma kopiyêt me jî ne di baş in. Em giştî hind zehmetê pê ve nabeyn. Em em hind hizir tê de nakeyn ku berhemekî çêkeyn. Lewma ya bi sonehî em em kopî keyn. Vêca kopîya baş bît yanî xirab bît em hema kopî dikeyn. Ev e bes bû babetê ji layenê neteweyî ji ve bû hindik zivrît çunku em me bawerî bi xwe nîne em tiştê xwe bi kêm dibînîn. Lewma ya yê dagîrkera baştir dibînîn. Ez li hîviyê Kurd êdî dest pavêne hêj ku madem di her kopiyê ken dê kopiya cîhana pêşketî bikin. Ne ya Rojhelata Navîn. Wê ne babetekê nejadperestî ye. Bes Rojhelata Navîn ew dewrûberê te jî gelek ji te pêşketîtir nînin. Wek rewşenbîr, wekî hizir. Belkî ji layenê pîşesaziyê yan bazirganî. Çunku dewlet in. Bes di here bixwe ji baştirîna kopîke hêj ku. Bo nimûne tu dizanî min gelek cara ya havêtiye wergêra. Bes tu bo nimûne te pertûkê wergêrayn. Ez armanca te digihim. Te divêt hinde hizrê nî belav key. Bes ez ji te wek heval wek hevkarê te ez li hîviyê çend salê dî vêca tu xwe piştî te ev zanîne bi xwe wergirtî, te xwe ava kirî, te hewl dayê belav key, tu bi xwe jî vêca wê derbibirî ewa te jî wergirtî. Neyla tu pertûkekê binivîsî bes bo min ev podcast e. An jî vîdeoyê tu çêdikey bine tiştekî nî. Ew ê te bi xwe ji wana wergirtî mifa vêca te nav aşê mêşkê xwe de hêray tiştekî nî derketî. Bes eger em sehtkeyînê kesên ku bes pirtûka te wergêrin bes li erda bêjin min sê pertûkê te hîn ez bi vê ez bi vê ecist bim. Çi kêmasî di wergêranê de nîne, çi kêmasî hindê jî de nîne tu çi li ahenga li konserta stranê hunermendê dî bêjî. Bes paşî nebêje xwe hunermend. Paşî nebêje xwe nivîser. Ez hewl dam karekî nekem çîna ez xirab bikem. Berê ez pertûka wergêrim min du sê pertûkê nivêsayn. Bes min xîbre taqîkirin min gel pertûka nebû hind. Min diviya wergêran bihête wêrê da ez pitir tişta bigehem ka tiştê dî çanê ne şinî min berhemek hebîtin. Ez şiyam çim ekser kopî bikem romanekî piçekê îlhamê jê wergêrim û bihêm tiştekî çêkem û bikem bin navê xwe li ser dem û bavê ji me tisîkê da van tişta sa bes eve ne dahênan e. Min çi taqîkirinê tê de nebûn eve çende min du pertûkê nivîserekî wergêran ez têgehiştim ka rêka ew pertûka danî deberekî ya çawa ye yanî di nimûnê de tefte û şinî axiftina xwe ser dibêjîtin û şinî parça dimahîkê de tefte min hindekê dî xwendin herêk bi şêweyekî bû yanî heta min taqîkirin hebûy şinî ez şiyam ez ê wê rêkê dema xwe bêjim ah min hinde pertûkê teyên dera min berdeme di nav bazarî de ez destpêkê netişiyam we bikem Hemî kes çên zîka kopyê bikin û bîtin kopya te ya baş jî bîtin bes wekî te gotî tu dê bes levelê bi ser ve bînî. Yani wextê tu kopya filmekî dikey tu mefhûmê filmî negehiştiye tu yê kopya rengê filmî dikey katê filmî dikey xuyê netewa jî yani bo nimûne ew dramayê nav Kurda de heyn barabtir yê Duhokê çekî tûnekî Tirkiyê pê ve yani wekî tiştê Tirkî ne çunkî negehiştiye wê astî ku tiştekî berhem bînîtin bila kopî bîtin bes ka aydiyaya dîp ew hizra kwîr bînîte derve kopî ketin ne levelê ser ve kopî ketin ku ekterek ew destgirawiya havêtiye revandin û nizaya holê kiriye hew ya biriya bajareke dî. No, ev leveleke bi ser vê kopî kirinê ye. Madem tu nivîser î, tu dizanî ku tu tu jî şey bibiye fakterek ji pêşxistina vê kurdîniyê. Çunku tu yê nûneratiya kurda dikey. Ev di babetê edebî de û yê hunerî de piçekê berûva jî hemî tiştê diye. Miga bo nimûne di siyasetê de te cinsiya Iraqê hebî tu Iraqî. Te yê Almanî hebî divê gavê ez Alman im li goreyê yasayê. Bes di edebiyetê de û di hunerî de ne wisa ye. Vê gavê tu çê Kurd bî, kesekî Kurd bî bes eger te pirtûk bi zimanê erebî nivîsîn, tu dê çetxaneya nivîserên erebî de. Tu stranbêj bî, tu strana bi zimanê tirkî bêjî, tu dê çetxaneya stranbêjên tirkî de. Tu nabiye tirk. Tu her kurd î. Tu her ew nivîserê erebî jî dinivîsî, her kurd e. Bes berhemê wî çimku yê Tirkî ye anî erebî ye. Hosa tê te vavartin. Tu şêp nimûna Ehmed Kayayê vê bike alî? Ev e gelek car ev e ev e min a gotî û rexne rexne li vê çendê hat bigirtin. Belê li vê çendê hat bigirtin. Ez egerê hindê bûm ez prodûserê wî bernameyê bûm. Ez înkara Kurdbûna Ehmed Kaya nakim. Ehmed Kaya simboleka siyasiya Kurdî ye. Bes ne simboleka hunerê Kurdî ye. Ev ne jê kêm diket. Aram Tigran çi cara wî înkara ermenîbûna xwe nekire. Kerapetê Xaço ermenî bûye. Stran kurdî gotîne. Yê bûyne stranbêjên kurdî. Yanî xizmeta hunerê kurdî ya kirî, ne Belê. xizmeta kurdî. Ev ne ez nabêjim ev xiyanet e an tiştekî. Ez ê bes min divêt em dirist nav lê bînîn. Aram Tigran stranbêjekî kurdî ye bes ne kurd e. Lewma jî di wî bernameyê de belkî çarçoveyekê ne baş hîngê me got, şêwazekê ne wazih û belkî ne cihê hindê jî bû ez danpêdanê hindê didim. Bes Evel hindî naguherît ku Aram bibûre ku Ehmed Kaya kurdek e ku sera kurdbûna xwe yê hatiye yê hatiye îşkencedan, zoriya lê kirî heta ku dimahiyê neçar bûyî ji Kurdistanê ji Bakurê Kurdistanê revît û jiyaneka nexweş bimrît. Ev hemî wî kesekî kurdê siyasî bû. Yê çeprew bes yê siyasî bû yê kurd. Bes hunerê wî tiştekî diye. Ez çêm kurd bim min berhemekê sînî hevît. Tu çêy memelekê danî ya ku te hemî berhemêt tirkî hebin. Eger vê gavê tu sekê berhemên şîrî kompaniyeka hey navê Gazî ye. Hemî berhemên şîrî yên tirkî yên vêrê yên Rojhilata Navîn berhem tînît. Penîrê me, mastê me, ji taybet kabira Spanî ye. Ev wî nakete tirk. Bes kompanya wî ya tirkî ye. Çimku berhemên tirkî ne. Bi hunerê jî awisa ye. Vêca lewma ez dibêjim hunermendê me, nivîserê me berpirsatiyeke hey. Bila ew wekî me welatiyên dî heman gazindê neken. Çimku wana hêzeka mezin ya hey. Ew çên bibine aliyê diyê mîzanê li gel siyasetê. Çan. Em Kurdîn. Em Kurdîn. Em. Spas. Bi demê te. Zor spas. Dest xweş.